یک ji destkeftiyên herî giringiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê yekîtiya ragihandina azad e ku di sala 2012 de ji bo parastina mafê rojnamavanan hat avakirin. Îro jî heftemîn kongreya yekîtiya ragihandina azad li navenda Mihmed Şêxo a bajarê Qamişlo hat li darxistin. Kongreya heftemîn Ayarayê bi beşdariya hejmarek ji rojnamavanên ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyayê nûnerên rêveberiya Xweser, Tevdem û navendên ragihandinê YPG û YPJ hat li darxistin. Kongre bi deqeyek rêzgirtin dest pê kir pişt rehevserokê Êrayê Dilyar Cezîrî Axivî û behsekar û xebatên yekîtiyê yên di navavan salên dirêj de kir. Ji nava kongreyê endama Meclîsa Yekîtiya Ragihandina Azad Mizgîn Hesen anî ziman ku li darxistina Kongreya Êrayê di vê dema hestiyar de gaveke girîng e. Heftemîn kongreya guhatiya li darxistin û gavên goberiya wê hatin avêtin kar û xebatekî pîroz û bêhempa hatiye kirin got îro em hejmarekî ew qasî rojnamavan li vê derê kom bû ne taybet di demekî wiha got Sûriye tê re derbas dibe got tevahî pêk hate û dijberiya got nava tevahî netevan de derketiye û zimanên got dixwazin tevahî pêk hateyan ber di nava hev rola yekîtiya ragihandina azad tevahî di demekî wisa nazik û hesas re got Sûriye tê re derbas dibe rolekî giring e û helbet wê yekîtiya ragihandina azad karibe wekî goberiya niha di gelek gavan da gav avêtin û hewl da got tevahî rojnamavanan dibin sîwanekê de kom bike wê ji niha şûn de jî vê gava xwe dewam bike. Her wiha rojnamavan Ekrem Berekat jî heftemîn Kongreya Êrayê li tevahî rojnamavanan pîroz kir, şehîdên çapemeniya azad bi bîr anîn û got yekîtiya ragihandina azad di hişmendiya ragihandinê de guhertinek çê kir. Ragihandina azad di va 13 salên derbasbûyî de xebatekî pir mezin de meşandin di hişmendiya ragihandinê de guhertinekî pir mezin çêkir ew jî ragihandinek di asta xeta civakê de pîwîstiyên civakê karî bû heta astekê berdevkiya civakê bike taybet civaka Bakur Rojhilatê Sûrî yanî nekete bin siha tihêza de nekete bin siha desthilatekê de. Yekîtiya ragihandina azad nifşekî ragihandinê zane û profesyonal perwerde kir ku îro ji bo ragihandina dengê şoreşê dixebite.